Hewas Egîd endamê koalîsyonê ji Stenbolê li gel min e. Mamoste Hewas dem baş. Dem baş serçav. Mamoste, mebesta koalîsyonê ji vê agadariyê re ya ku PYD bi tundrewiyê wesif dike çi ye? Bi rastî ji berî her tiştî vê tiştekî em zelal bikin yanî hevpeyman wek hûn dizanin tî civatê wê çênebûne heta kiryara xwe zelal bike ser tiştê bûyî. Bi rastî ev nerîn derketina wê heta îro ji berî hûn biaxivin saetekî jî danûstandin çêbû ka bi şikur ev derket. Bi rastî heta niha nerîna wê ne zelal e. Yanî wextê bi navê hevpeymanê tê naskirin baweriyê min de ew şaştîk e ne wek ji ber Yanî yanî kî vê daxuyaniyê derxistiye mamoste? Tu dibêjî ev hinek kes ji hevpeymaniyê ilmê we tê de nîne? Baweriya min de baweriya min de komîtek heye ew komîte bi warê ragihandinê ve ew ê komîtê mumkin e bi hev re giftogo kiribin ev mesele derxistibê. Lê wek hevpeyman baweriyê min de wek hevpeyman ne agadar e ji vê meselê ji ber ti civat çênebûne. Yek. Di du meselê ez dibêjim astengiyê PYD li herêmê kurdî çêdikin ew zelal e û diyar e ji her kesî. Lê li hundirê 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 daxuyaniyê xwe de baweriyê min de wextê ez lê vegeram û min xwend hinek bi rastî nerîn dûrî nerîna hevpeymanê ye baweriyê min de. Wek çi? Nerîna nûnerê miletê Sûrî wek mesela baweriyê min de yek ji mesailê tehrîdî ye û ew ya ne gelekî baş e. Mesailê tehrîdî ne ji mesleha û berjewendiya miletê Sûrî tevayî re tê, ne ji berjewendiya miletê Kurd re bi taybet tê. Baweriyê min de ev mesele vê me hay ji hebe, vê baş e em ser bisekinin, vê em bikarin her tiştî wek heyî destê xwe danin ser. Lê vê em ji bîr nekin îro li hundirê nav wan hêzê îro li herêmên kurdî de hinek hêzên ereb hene, hinek hêzên ereb ware şirîk in, hinek hêzê ereb bi ware agadar in. Ew mesel dê em zelal bikin. Yek. Di do mesela wekî em îro werin bi rastî baweriyê min de nerîna min a kesayetî de wextê em YBK û DAIŞ wek hev bajon bi rastiya bi rastî ew cerîmetek e û nabê ew mesele wek hev were ajotin ji ber DAIŞ wek munezemek tîrorist naskirî astengî zehmetiyê îro di hemî herêmên Sûrî û hemî bajarên Sûrî dê astengiyê wa heta îro bêhtirîn belkî em wek em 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 jê dibînin lê negiha wî hetê tendrew ê ê DAIŞ tê ew ew vê vê hinekî em cudayiyê bêxin tê de îro Baweriyê min de îro qonaxa şoreşa Sûrî tê de derbas dibe, qonaxa herêm tê de derbas dibe. Dê em bikarin hemî hêzên li hundirê herêmê de em bikarin alîkar bibin wa şaşîtiyê wa em rast bikin û em destê xwe dan ser şaştiya ne bi riya belavoka û em bi rengekî tehrîdî va belavoka derxin. Ew nerîna min de şaştî gelkî mezin e û baweriyê min de civata werê ya hevpeymanê de wê ser werê sekinandin. Belê. Yanî mamoste koalîsyon û kutla kurdî di koalîsyonê de win her du alî win gihiştine helwesteke hevbeş beramber PYD'ê. Baweriyê min de PYD em em belkî nerîna me ser PYD zelal e. Nerîna me tiştê tê mesela leşkeriya neçar ew nerîna xwe ne ji îro de me zelal kiriye ser lê beramberiya PYD YBK'ê li beramberî DAIŞ em werin YBK û DAIŞ wek hev bajon ew şaştîk mezin e nabe yanî em wa wek hev em wa wek hev lê bikin. DAIŞ munezemek tîrorist e vê em wê cuda bikin. Îro leşker YBK'ê li herêmê tê de şer dikin çi hêzêkî jî ê pêre Belkî miletê me hinek miletê me pêre li hemî herêma şer kir, çi li Kobanê, çi li Serêkaniyê, bawerî çi li Helebê, miletê me hemî hêzên siyasî belkî berevanî li ber xwe de kir ji ber ê ê hicûm kir ê tendrew ew ke DAIŞ bû ê ê hicûmî herêm û menatiqê kurdî kir. Îro em werin wa wek hev lê bikin bi rastî ew ew şaşîtî gelkî mezin e. Û ji xeynî wilo baweriyê min de ew hinek dixwazin îro astê şoreşê jî hinekî li Sûrî de kêm bikin. Belê. We nerazîbûna xwe we daye xuyakirin ji koalîsyonê re derbarê vê daxuyaniya ku bêy we derketiye we got dibêje hûn qebûl nakin PYD bi tundrewiya wek DAIŞ'ê wesif bikin. We. Helwesteke nerazîbûnê derbirî mamoste di nav koalîsyonê de wek kutla Kurdî. Baweriyê min de em wek wek hûn dizanin wek kitla ENKSê li hundirê hevpeymanê de sê nûnerê me li hundirê desteya siyasî de hene. Îro belkî îsal nabêna me û hevalê me ê cîgirê serokê hevpeymanê de û ev mesele giftogo me bi hev re kir û nerîna wî jî eyn wek vê nerînê û me jê xwest ew danûstandinê gor ciyê lê li ser vê meselê bi hevpeymanê re ew kesê ev nerîn derxistî bi ware bike biriya xwe wek cîgirê serokê hevpeyman. Belê. Belê mamoste Hewas Egîd endamê koalîsyonê ji Stenbolê til gel me bûyî gelek spas.